گوتنا دیمنên Sûrê mirî jî divê rakin çekan. Pirtûka xembar farqîn ya bi navê Şevbar ji aliyê weşanxaneya Sîtavê ve hatiye çapkirin. Pirtûka helbestên ku bi salaye xembar farqîn nivîsiye ku ji helbestên bîranîn û zarokatiya wî jî pêk tê êdî li ber destê xwendevanan e. Gelek helbestên ku li ser lehengên Kurd jî hatiye nivîsîn di berhemê de cî digirin. Pirtûka helbestê ya xembar farqîn bi navê Şevbar ji 96 ropelan pêk tê. Pirtûk çapa yekem di tirmeha 2020 de kiriye. Berhem helbestên wek babetên bêrîkirin, eşq, bîranîn, diyarî û evîna zimanê Kurdî jî di nava xwe de dihewîne. Pirtûk ji aliyê zimanzan û folklorzan Miraz Ronî ve jî hatiye radakte kirin. Xembar farqîn di sala 1981 de li Farqînê li Bakurê Kurdistanê tê dinê.